روژێکیش ڕوژە جوحای نوستی بوو و وەختێکی دا ڕابوو سەحکرێ گەلێکی دهنیە ji ber ku wî gelezat xwar bû. Rabova wî yê tûre çinku çipka avêt mala wê da nebû. Xîret nedkir rabît karê xwe biket û biçît avê bixwe ji derve bînît. Kadê çi ket? Yê hezra xwe ket kadê çawa çît avê bixwînît. Û li dîmahiyê cilkê xwe kirine ber xwe û kulavê xwe kire serê xwe û hato çû hezra xwe kir kadê çi ket. Paşî çû qesta bîrê kir. Ez gerekê tehnî me çi bikim? Sehkirê satilkavî çi av tenîne. Cuhay jûr da berdad bîrê da. Belê paş bê tadeyawî neçû xwarê ma berekî vehlawîstî. Satilkavî heşta berî vehlawîstiye. Cuhay jûr da bere xwe da bîrê ka çi mesele ye? Saetketê heyvat binê bîrê da rûnd ket. Cuhay çi pê nema biket û yê ji xewa da dikevît. û herê werîsê xwe dikêşît belkî heyvê ji binê bîrê derbixît. Belê pa heyv ji cihê xwe nalivît. Belê ji nişkekê ve bû çî werîs napiçît û cuha pişt pişt erdî dikevît. û saetketê heyva li esmanê rûnd ket. Ewî jî berê xwe daye got: Misû pasî bo Xwedê, madem min heyv rizgar kir, bila ez pişt erdî